Cinêd Mecîd endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji dehê tebaxa borî ve ji aliyê PYD ve hatibû revandin û doh serbest hate berdan bi riya ARKê got, PYD di zindanê de gef li wî û malbata wî dixwar û got ku bi girtinê ew tu carî dev ji rêbaza xwe bernadin. Em xêratine hemû hevalê xwe û dostê xwe hatî pêşiya me di vê cewê nexweş de di vê baranehê de piştî em derketin em hatine vê dirê. Ev şeş heyv û 5 rojê min e ez di hepsê de ez dihê heyva heşta 2017 de hatime girtin. Li Dêrikê gelek îtîhemat ji min re hatin ji min re gotine min heta gotine min ku xwezî tu DAIŞ ba û tu ne ENKSê ba ya tu PDKSê ba. Ez 24 roja mame di hepsekê de ez nizanim ez ku dirê me Bes min zanîbû qebweke vê telê ez birime hepsekê dibêjinê de UN tabi'ê Umam Mutehîda de ez dehê ku sê roja li wê dirê mam vê telê ez birime hepsa Elaya heta niha ez ji hepsê derketime ev şeş heyv û pênc rojê min ez di hepsê de di girtina min de ez gelekî ez êşandim lêdan bêxwarinbûn ez li erda rût razandim ez heşt roja mame bêxwarin tehdîd min dane min bi zarokê min dane min. Ez hedidandim gelek tişta, gelek îtîhematê xistine sukura min de. Bes ji ser tiştê çêbû û hemû tiştê çêbû ez dibêjim em ji ya xwe nayêne vegerandin, em ji xeta xwe nayêne vegerandin. Em mê ser xeta xwe û ser rêbaza xwe bimênin. Em piştgirtiyê didine hevalê xwe, qiyada xwe ya PDKS'ê em didine encûmenê xwe ya niştimanî. Lê daxwazek ez dixwazim ez ez bêjim bêjim ev qonaxa hene ne qonaxa ino em hevdu bigirin bixine zindana de. Bila zindan em ji welatê xwe rakin, em berê xwe bidine hevdu yekîtî îro êrîşa Kobanê hêj bîra me neçûye, îro ya Efrînê ye. Ne berê xwe didine vê partiya heye, didine vê va leşkerê he, berê xwe didine qediya Kurdî, didine biryara Kurdî. Lazim e em disê xwe bixine disê hevdu de hinek ji vê dê ve bi ser dewerê, hinek ji vî alî ve bi ser dewerê ya talî em disê xwe bixine disê hevdu de lin û dijminê me gelek in. Bila kes nebêje ez tenê karim çi bikim, kes nikare tenê bike. Ya bi biratî û bi dostanî û bi rastî Ya bila em ho neke em ho miletê xwe nexapêne di vê qonaxa hat.